gava hati avetin nava Partiya Kurda da divê pêngava dîrokî de ji xwe em wek miletê Kurd xema me, xeyala me, xewna me ku tim Kurd va pêngavê dîrokî de yekîtiya xwe biafirînin. Eva heye yani keyfa her Kurdekî welatparêz yani xwesteka wî ye, hêviya wî ye. Gava yekemîn ev wê hate avêtin. Partiya Kurda mizgînîke gihan hev li ser xetê stûr lev hatin. Bêjin gorî ittifaqî ew peymana Duhokê li ser ku çil çila navbera NKS û navbera PYD de û bîst ji va partiyê dî re ya muhim cemme em wek miletê welatparêz ne xema me çenda bê ya muhim cemme Kurd lev werin vê firsenda dîrokî ji destê xwe nederêxin yekîtîka bihêz biafirînin di çavê dinyayê de di çavê dijmine dagîker de bibin hêzik bibin quwetik da bikaribin vê merhela tarîxî de destê xwe ve serkeftin naqezinc bikin wan da nekin vê merhelê de hêstirê me gelek sal bi hêstirê zarok û mendalê şehîda re derbas kirin me gelek sal bi qehreman û egîdên ku pêşengî dikirin û destanê lehengî afirandin û bîn rêwî azadiya û me bi destê xwe ew spartin axa Kurdistanê artêşikiya şehîda hate afirandin. Yê mîna fermandarê mezin Xebat, Rostem, Çekjîn tu cara nayne ji bîr kirin. Ev qehremanên me ev artêşa şehîda emanetek est kura me de pêwîst e em li xwîna va qehreman û egîda xwedî derkevin. Em wasiyetê Rêberapo ji bo proja netewa demokrat em pêk bînin. Emanetek est kura me teva de ji ber wê qasê hêviyê me ku ev partiyên me em bêjin wela bes hev qas na gaveke pîroz e lêbelê wek dibêjin tefasîla de gelek kêmasî û xeletî û şaşîtî wê derbas bibin an jê gelek yani nefêmkirin wê derbas bibin navbera partiya de em binêrin kavêja Kurdê me heger li hemberî demê bin heger li hemberî vê merhela dîrokî bin heger li hemberî veqa xwîna hatî rijandin veqa ked û emeka hatî dayîn li hemberî wê bin wê pêl ev ezîtiya partiyê me tê de jiyan dikin wê derbas bikin wê hêviyê miletê Kurd vê yekîtiyê pêk bînin em bihêvîne ku merhelê bên jî wek vê merhelê ji bo miletê Kurd merhelê mizgîniya bin em hacetê hişmendiya pisporan e zanyaran e hekîman e pêşengên ku vê doza me birêve dibin gereke çîroka ka kehka min ka para min îro nevê gotin aliyê ti partiya ve em partiya me Xaka Kurdistanê ye rêberê me şehîdê me ne ji bo Xaka Kurdistanê ji bo şehîd û pakrewanên me ser me pêwîst e em tedhiyê bi hemî enaniyat û mesalihê xwe û bercewendê xwe bikin da em hêviya miletê Kurd cihbînin da zarokê me jî weka zarok û mendalê hemî cîhanê li derê dibistanê xwe sirûda netewî bixwînin da ala Kurdî bilind bibe seranserî Kurdistanê da bi Kurdî biaxivin bi Kurdî binivîsin eva henê hêviya me ye pastaporta Kurda hebe parlamentoya Kurda hebe heqekê me ye mafê me ye miletê Kurd miletekî kevnar e miletekî di dîrokê de 10,000 sal e heta roja îro xizmet ji hemî miletê derdorê xwe re kiriye û mixabin heta îro di rojhilata navîn de
هی به آله هی به ولاته هی به سروکه اما هنه شرمک آمازن جوی کرده ام هیوی دکن که پارتی ما و راستی باش فهم بکن و لی خودی در کون ام سلاوی خواه دشینن همی سیاست مدار کرد را و ام به هیوینا که ازمونه کتیره درباز بند و ازمونه هنه سرکفتن درباز بکن سرکفتن به ملت کرد را و همی که من تویل سرخاکا مزبوطا میاجیان